پشتی کو ارتشا عراقی داخویانیەکێ دا ڕۆژا یەکشەمێ ڕاگەاند کۆچەکدارên هێزن سووریایە دەموقراتیک هەسەد 280 چەکدارên عێراقی و دناڤواندا هەژمارەك بیانیژ ئەندامên داعشê ڕادەستی وان کریە. چەکدارên هەسەدê ڕادگهینن کو بێتر ji 1000 چەکدارên daعشê ji regeznamayên عێراقی di zindanên wan de girtîne û dê wan girtiyan radestî Iraqê bike. Jêdereke Dêsîxoriya Iraqê de ji Ajansa Rûsya Lyom re îro sêşemê eşkere kir ku nîzî 1000 çekdarên Daişa terorîst ji regeznamayên Iraqî xweradestî çekdarên hêzên Sûriyaya Demokratîk heset kirine û niha di zindanên wan de girtîne û dê ji Iraqê re li ser çend beşan werin radestkirin. Herwiha Ajansa Sputnik li ser zarê artêşa Iraqê roja yekşema borî belav kir ku hesedê tanha 280 çekdarên Iraqî ji endamên Daişê Kulbaha sedê hatibûn îsîrkirin radestî Wezareta Navxweyiya Iraqê kirine. Ew hejmar beşeke ji zêdetir ji 500 çekdarên Daişê ku regeznameyên wan Iraqî ne serbarî hejmareke biyanî di nav wan de hîn proseya vegerandina beşêmayî di navbera artêşa Iraqê û Hesedê de berdewam e. Reuters li ser zarê eqîdekî di artêşa Iraqê de belav kir ku roja yekşema borî 130 çekdar Roja pênşemê jî 150 çekdarê Daişa terorîst li ser du beşan hatin radestkirin. Di nav wî beşî yekem de 14 welatiyên Fransayê û 6 welatiyên Erebî hene. Lê regeznameyên wan her şeşan nehatine eşkerekirin. Her li gorî jêdera navborî artêşa Iraqê dê çekdarên Daişê yên Iraqî li Iraqê dadgeh bike. Lê çekdarên biyanî hîn nezelale ku Iraq dê wan radestî hikûmetê welatên wan bike yan jî dê li Iraqê werin dadgehkirin. Lê li gor rêkeftinekê navbera artêşa Iraqê û Hesedê dê Hesedê wan îsîrên mayî jî radestî Iraqê bike. Di destpêka meha Sibatê de Donald Trump gef li welatên Ewropayê xwar û got ku eger welatên Ewropayê Daişiyên ji regeznameyên Ewropî nebine welatên wan û li welatên wan dadgeh nekin, Amerîka wê wa Daişiyan ku li Sûriyê di zindanên Hesedê de ne serbest berde. Lê tanha vegera wan bo Ewropayê cihê nakûkî û pirsgirêkê ye li Ewropayê. Beriyan ha çekdarên hêzên Sûriyaya Demokratîk eşkere kirbûn ku nîzî 800 çekdarên Daişê yên biyanî îsîrkirî li ban wan hene. Di nav wan de beşê mezin ji çekdarên Iraqî ne û niha ew çekdar ji Iraqê re tên radestkirin. Di sala 2018 jî Hesedê û YPG'yên ser bi pêdê ve bi sedan ji endamên Daişê ku di zindanên wan de bûn bi navbênkariya hin hozên Ereb lê Rojavayê Kurdistanê û bê şert û merc û bê tu dadgehkirin ango siza serbest berdan. Hevdemî ku bi hezaran ciwanên Rojavayê Kurdistanê li ser destê wê rêxistina terorîst û wan Daişiyan hatine şehîdkirin. Karesat bi ser Kurdan û deverên wan û mal û milkên wan li Rojava û başûrê Kurdistanê de anîbûn û tanha bi sedan ji keçên Kurdiyên Êzîdî û welatiyên Rojavayê Kurdistanê jî li ba Daişê dîlin û carenvîs nediyar e. Hejmareke mezin ji wan hatine şehîdkirin lê pêdê van Daişiyan bi asanî serbest berdide.